Belê temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê gundê Nêhbê girêdariya Cizîra Botan em dikîn çend nêrîn û gotin û dayik û xwişk û birayê xwe em bisînin kerem ki em hev re kolanê Nêhbê bigerên bawer im dilê hev hemî temaşevanên hêja bin. Çend nêrînên gotin û dayik û birayên xwe, xwişkên xwe em ê bisînîn. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Merheba ji te re. Merheba, ehlen ser çava, xêr û selamet. Navê min Ehmed. Birayê Ehmed tu çawa yî, tu baş î? Ser serê min e. Hema hûn tev de baş bin em baş in. Sax bî, spasiya te dikim. Sax bin. Em ji vê çilê kanînê me birê xwe de nêhbê. Jiyana vî gundê gelo ser çi ye? Hûn çawa jiyan dikin? Tu behsa gund ji me re bikî, se hejmara gund çend in? Belê. Hejmara gund ev ev der nêhriba. Belê. Gundê me sed mal a. 700 800 nufûsê me heye. Belê. Û elhemdullah gundê me ya em ji bav û kal te tê de ne, ne niha, ji bav û kal de. Belê. Û kesê xerîb jî ji bo hizûra me tev de em kesî nas têne nav xwe. Em hemû em xwe ne. Belê. Em ehlê gund in. Yanî kesê biyanî ya xerîb nîn? Nexêr nînin. Belê bira. Sadece em xwe ne. Tu xwe çi karê dikî berpirsiyê vê de yanî tu çi karê dikî yanî? Xwedê ez muxtar im. Muxtar. Ve çend döneme tu muxtariya vê de dikî? Eve şeş döneme. Şeş döneme. Belê. Çend sal? Dibê seh sal. Ve seh sal e tu muxtar. Pêşiya me dibê seh sal. E maşallah demek kî tu însankî gelê baş î. Wey birayê me Mihemed Mixtar hebî, Cizîrê Cudî Mihelesî Mixtarî bî, însankî gelê değerlî bî, 20 sala dewam kir. Eve min digot qey Mihemed Mixtar tenê 20 sala dewam kir. Eve te deha ji Mihemed Mixtar pêtir te vêde dewam kirî. Belê, belê weya. Ne weya? Belê. Ew jî ser esenetiya gund e ne ser min a. Rast e. Ez xizmetçî wa û hazira ma. Tu her hebî, Tu gelê sax bî. Yanî xwezî ji xêra xwe de rehetçî însanê wey te berpirsyarên dero welî her dem xizmetçî bîyo her dem salên borî ile nê milet da bîyo yanî. Belê. Ne xizmet ya me îşê me ev a. Xizmeta gund a û muhtac. Wey dî jiyana gund û xwe ser çi ge mesela? Jiyana gund xwedê hûn xwe jî zanin em jî zanin. Berê pezê me hebû. Dewarê me jî hebû. Û hem de jî ew Iraqa hinê jî milet ketiye ser Iraqê. Ji xwe re erebe kirîna, xêr jê bikin hemû tev de, erebe kirîna û ser erebana ji xwe re dişixulin. Bes çi Iraqê û tên? Diçin Iraqê û tên. Berê pêşiya niho seh sala vî gundê de hewe mesele hingê Iraq zîde tune bî. Ne wele qey. Hewe çi çawa jiyan dikir vê dê? Xwedê ya me hingî me bi dewara cot dikir. Di cot bû. Dewamî îş û emelê me cot bû û me cot me werz diçandin. Me bi heywana dihlanî didanî me gêre dikir cercere dikir. Me di dêra ji bayê. Îşê me emelê me ev bû. Me minteqê hemû ev bû. Tewe zehmetê wê jî hebû. Erê wela zehmetê wê hebû. Belê. Te xwe cot dikira yanî pê dewara pê Cot kiriya, min cercere kiriya, min şixre lê kirina, şixre ew sapê wê min ho lê dikir dibêjine şixra. Min bi xwe hilaniya û û îş û jî nemaye min nekirî. Hemî kar te kirine. Belê, belê, dîwar xwe xanî me çêkirina. Belê rast e. Belê. Ê de bila tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de, ev pêşwazî û te dayê me birayê Ehmed, tu her dem xêr û xweşî de bî. Ser çavê min, ser serê min gelekî xêr û silamet hatin. Sax bî, spas. Hatin. Rêya we jî vekirî bê, bi xêr û silamet Xwedê xêra we jî mezin kê. Sax bê spas. Tu çawan î? Tu baş î? Tu çi dikî vî? Tu bi xêr selamet hatî hevalê hogirê xwe va. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin? Navê min Sabrê ye. Dayika Sabrê tu vêdê çi karê dikî hûrî? Tu çi îşê dikî? Ha Bexda nosta min bû min nixumandibû min got deqe nece min dê û ev hênê pelê silkan e û ew anê roq e û ev hênê pîvaz in û reşad e û. Maşallah te hemî tişt çandiye destê te sax be dayika min. Hênê tovir in û erê bi xwedê. Bawer bike heçî bi mêvanê te te çi hema ji baxçe xwe de jî dehl yanî bîstanê xwe de jî tu biçinî tê bela ji xwe vekî yanî tê Şîvo taştê firavîna we çêkî ne were? Xwedê ev anî jî gezgezk a. Gezgezê kêr çi tê holî? Xwedê hema ha hala me ji dermana re xet xwaze me ji dermana re baş. Em pêtê min gezgezê zûzana dîtine. Ev e çilê kanînê em li hewşa te de dibînî ne were? Ne tiştê ji stanî jî cem e. Çi dem be çi ji cem e hene. Bawer bike baxçê dayika min çar demsalê salê hene. Hemî tişte çandine. Înşallah. Erê Xwedê. Tu xwe ji vî gundê yan tu ji gundê dî hatî? Xwedê li vî gundî Xwedê da ma. Diya min jî li vî gundê Xwedê da ya û bavê min jî li vî gundî Xwedê da ya. Hema her vî gundê da. Mal xwe malê jî li vî gundî Xwedê da ya. Maşallah. Hema tu tu ca neçû yanî te xerîbî Nexê. te neşişandiye. Xwedê ne ku tixtorekî be neçime te dera. Erê bi Xwedê. Eda bila Xwedê silametiyê bide. Do bawer bike hine dayikên me, xwişkên me diçin Ewropa, diçin xerîbiyê, dizewicin. Ille her dem hisreta memleketê xwe yanî gelê gelê bêriya memleketê xwe dikin. Lê elhemdulillah tu memleketê xwe de yanî. Ez neçime te biya memleketê xwe bikim. Erê bi Xwedê. Bice jiyana te rojemîn çawa dimeşê? Tu çi karê dikî rojê? Tu pazê te heye nîne? Tu. Xwedê carê pazê min hebû, dewar min hebû. Lê ez piçkê ma me bi tenê me firot. Erê bi Xwedê ji awek dîtikê bi Xwedê ev dehile û ev halo ji min bi vedî xwendey ne elê dimeyzêne. Bawer bike eniya taze hema îşê te dikirî. Yanî hingî xweyîkirina heywana zehmet e. Yanî mesafa xwe jî hêdî wey berê naderê. Belê belê wela weya. Ê de bila Xwedê quwetê bide te, tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ser çavê min hatî, ser serê min hatî. Bil temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî li bakurê Botanê gundê Nihbê ne. Gundê Nihbê jî 5 kîlometre mûş diziyê derkeve ber û Misêbînê mû biçe ser rê zaten. Birayê me jê min çendî pirs jî bikî bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Eba Bekir, ez kurê Hacî Eshed im, ez Nêhrbî me. Tu çawa yî, tu baş î şila birayê min? Elhemdulillah hûn sax bin, Xwedê ji we razî be, em baş in. Îşallah em hêvîdar in hûn jî baş bin, hûn jî bi xêr hatin, hûn ser çava hatin. Em bi hatina we gelekî keyfxweş bûn, hewe şeref da me û heta vê dê we zehmet kir, destê hewe lingê hewe sax bî înşallah. Tu sax bî spasî te dike. Dema min bije gundê Nêhbê zaten miletê deştê dibîje. Ji vê de heta Nisêbînê, Torê hemî dibîjî miletên deştê. Miletên deştê piranînên wa yanî ji dîroka wa ji çi tê yanî ji çi milet in yanî ve çend sale Vaja jiyan dikin yanî. Dema tu bijî deşt, miletê deştê ne em pê din, ne wele? Belê. Dîroka miletê deştê dîrokekî kevn e, dîrokekî zengîn e. Bi hezarê salan e ev miletê deştê li vada jiyan dikin. Em jî wek Nêhrbî bi sedê salan e em jî li vir de ne. Belê. Ji bav û bapîr de em li vê dê jiyan dikin. Gundê Nêhrbê gundekî bi halê xwe ye. Di aliyê avoriyê de hinekî tengasiyê me gelekî hene û me gelekî tengasî jî derbas kirine. Hem aliyê siyasiyê ve hem ji aliyê sîstemê ve hem aliyê avoriyê ve me gelek tengasî me derbas kirine. Elhamdulillah vê gavê jiyan baş berdewam dike. Berê jiyana me erê çiqat tengasî jî bû lê hizûr hebû, keyfxweşî hebû, tifaq hebû. Arîkarî hebû, rehm hebû. Mesela em karin bêjin xêr bî înşallah. Berê jiyana me li ser çandiniyê bû, li ser heywanjilixê bû. Însanekê 20 seh 40 pazî wî hebane, cotê wî hebane, avora xwe derbas dikir yanî îdara xwe dikirin. Berê rêbarê me hemî bi linga em diçûn bi rêbara. Me cot û cobarê xwe û palehiyê xwe me hemû bi keda desta bû. Me bi dewara me cot dikir, me bi destê xwe palehî dikir. Mesela ev kehniya me ya gund ve di bin me re ye, ava me berî heta bi sih sala jî bi insana bi milê xwe dikişandin. Bi taybetî jina ev îş karê av anînê dikirin. Bi milê xwe dikişandin. Piştî wê bi demekî em lêborîna xwe ji temafejanê jî em dixwazin. Me ker peyda kirin. Demekî nêzîkî 20 sala me bi kera jî av me îdara xwe pê kir. Ev e çend saleke me ji binê erdê sontaşê me av derêxistiye. Ew jî jiyanek piçekî em bêjin rast e rehetî hat lê bes hizûr nemaye. Em bêjin îmkan gelek zêde bûne bawer ke ewqa jî hizûr kêm bûye. Belê. Jiyan holê berdewam dike. Jiyan holê berdewam dike. Belê. Tu her hebî, em spasî te dikî, ev derheq ev gotinên te gotî, tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te birayê. Xwedê ji te razî bê hûn ser çava hatin, hatina we dîsa em keyfxweş bûn. Çi însanê me guhdar jî bike, silam û hurmetê me ji we re hene, bi rêzdarî em we selam dikin ser çava hatin. Sax bê spas. Xêr û silamet hatin ser çava hatin. Wê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe li gundê Nihbê girêdaya Cizîra Botan em dikîn. Birayê me jî em ê çendî pirs jî bikî. Bira Xwedê quwetê bide te, tu ser çava hatî, tu çanî tu baş î? Tu sax bî, sesewîn jî xêr hatin ser çava. Sax bî, spasiya te kê, halê te, keyfa te, tu baş î? Baş e, dibore rehmet dê bibe. Tu çi karê dikî, jiyan çawa dimeşe? Em jî cilên milkat firoşîn, gund te digerî. Kam fekî cilgê te xweş, te çi cilgên taze etar hatiye ji bajêr e, hatiye li gundê Nêhbê, xwe çi aniye û çi neaniye? Merheba bira şeva re jî temaşevanên hêja. Çilê kanînê ye. Birayê me cilê ji Cizîra Botan anîne. Zarokên xwe re her kes hemî tişta dikirin bawer im. Ne we bira? Bawer bike ya tu dikî xizmet dike tu ji milet re dikî. Ne hewce bên Cizîrê xwe aciz bikin, rehesiz bibin. Ne we ye? Tu tê dirê malê. Belê eynî welê. Eynî belê belê. Ê Xwedê quwetê bide te, Xwedê bereketê bide. Bawer bike ev îşê he pîşiyan hû 20 salan min kir. Îşê ji vê îşê nexweştir îş nîne. Bawer ke tu zanî. Eynî welê ye. Wellahî welê. Tu hezar çeşîta tê bînî yê vê lîvrê min ji başqa çeşît tunî yê bi bav ji wê di bir de diyanî. Min holê avê di qusê jî nerê neyênê welî min dîtî hatiye sirê min. Nexwe te ev der dîtiye. Me ev der dîtiye. Wellahî tu rast dibêjî. Bawer bike sebra min tune bi min nika vî karê bikî yanî. Gelê qehr û kul e. Em jî mecbûrî dikî ma em ji keyfa xwe re. Tu ji kî milet bî tu ji kî gundê Botanê bî Cizîrê? Em jî ji qeza Erûh gundê dîsa Erûh. Ne weye. Ji xwe zaten Erûh dema tu dibêjî dihê her demê etorên dihê tu li Botanê de dehwe ne. Yanî en ticaretê etoriyê mijûl Meslega bab û kala dikî dewam dikî hî tu yî. Muhaqa welê çêdibe, welê çêdibe. Yên dî hemî çûne Eyntovê bîne fabrîka tûrê bîne filan hîş etoriyê çûn got ew çanda wa hîş etoriyê dewam dikin ber dewam dikin. Her dem etorên Botanê de dihî bîn yanî erûhî bîn. Dihî bîn, sêrtî bîn. Özellikle erûhî. Û miletê Cizîrê bi xwe jî hevîn. Belê rast e. Pêşan û 40 sala falan. Belê rast e. Nuhu jî em mecbûrî dikî. Mico çawa ne îş baş e ne baş e? Wellahî ne baş e. Çira ne baş e? Lîtra mazotê bûye 12 13 milyon. Belê rast e. Ê vijo em ê çawa xwe xwe yikî, em ê çawa kar bikî, em ê çawa ew dî bikî. Tu tiştê xwe ji Eyntovê dikirî an tu ji Stenbol tînî? Xwe dem ji Eyntovê tênî. Tênî here difiroşî. Koy çawa. Xwedê xêr û bereketê bide. Hûn bibînî xêr û xweşî de û xatirê te birayê min. Sax bî ser serê min, ser çavê min. Sax bî spasê te dikim. Ehlen we sehlen. Em gelê programê te yê kevin jî çavê xwe didînê gelî keyfe me tê tê. Tu sax bî. Tu jî her bijî, tu jî xêr hatî. No me tu dîtî em gelî keyfxweştir bî tu her dem xêr û xweşî de. Weke em jî eynî welê çêbîne. Me gelî keyfe me jî hatî. Ser serê min. Belê temaşevanên hêja em niho dirê malbat kene. Me ber li zîlê da ecebo kê de yê vekî em nizanî. Em jî her dem Qûlana, Sertaniya, Sercûniya em her dem bernameyê xwe Reportajên xwe em distînin şewera temaşevanê jî ve cara di duê jî em zîlê didî ka kê vekê ez nizanim. Malê Eve cara sisê niho dibîje ev çim yekê hatî hû li ber deyê dide bê pit pita wê zîn nahêle bisekine. Temaşevanê hêja dengê hat. Deng hat ka vêca kî ye derî vekî em nizanî. Her kes derî veneke hema min xwe vekî. Ka tu çanî dayê tu baş î? Temaşevanê hêja dayika min çeqmeqa xwe ji yanê min sûpa xwe jî berdigê. Vêca dayika min ev te tapikên te yê xisîgê dorin, dorên gewberî ne, yên çiyayê mozî ne. Ne waya? Ma me çin ber roj ku din ber rû wê wê cihê xwe ne û em cihê xwe ne depikin û darin û darkê vadare û ne Darên vadare ne? A. Me biriya hewşê me vala kiriye û me dare em aniye kiriye tê de. Erê wala me çi dî eva bek. Ha eva. Te donî me hinde tu holî ser tê ev ev tu ji kê aciz bî tu holî qiyamet û qehr û qula hino jî tu sirê me Evdilê xwe de re derdê. Em piçkî ji wê mala hat ez piçkî ji wê de aciz bûm baba. Min zanî tê aciz bî wellahî hinoyê tu aciz kê bêje tu aciz kî. Nevî kê me erebê lê dabû mêvanî me hebûne ji wê de rabûne satim a. Xwedê silametiyê bide Xwedê şîfa xêrê bide. Min zanî tê ji dayê aciz bî. Ser çava xêr û sadca silamet. Xwedê ji we razî be rehme li dê bavê we hazir e û hemê çi ji wer çay çêkin û xilasî çi. Bira navê te bi xêr. Tahir. Birayê Tahir tu çawa yî? Tu baş î şila? Razî be Hemel dî hem baş bê. Sax bî. Birayê Tahir tê holî va kolanê neh bê tu digere tê kî va biçî holî tu silamet î şila? Xwedê ji te razî be. Xwedê wekî hinek biçî îşê me heta dere hebû. Îş güç nîne ma ka me çikin. Mane tê çi îşê va biçî holî? Xwedê hinek îşê me li dere hebû em me em ê çûba me batana. Hinek hinek ji me re tişt lazim bûn em ê çûba me batana. Xwedê quwetê bide. Tu çi karê dikî? Tu çi îşê dikî? Xwe dest ti karî nakim ez bata birtu betal im. Nexwe em ê te bixî axayê betala gundê nêhbê. Heçî betal hebe bila bêne te. Erê Xwedê hecî reîs bê ê vê derê. Cê reîsa ye ayê betala ya. Cê betala ya. Erê Xwedê. Ma tu îş nîne vir şinîne ma me çi kin? Temaşevanê hêja hecî betal bi yê bêne biroyê min nehbê. Ev he me kir axayê betala ji îro pîva axayê betala. Bila axayê gund jî bê. Axayê gund belkî axayê gund qebîl nekin gundî û cîran. Hema tu yê betala bî. Ew ê muxtarheka axatî qebûl bike em ê axatiya xwe bikin. Ber Ehmed nime em nikarî wê yetkiyê bidî hemî kesê tu zanî. Ez olî nexwendî. Ne bro tu baximsiz be sadece tu axayê betala bî. Bila wala olî bişê timama. Tu kes tu gazin de jî ji te nake zaten. Ne wele. Wala bilê wî baş e timama. Ê de bro bro Tahir axatiya te a betala ser xêrê bi. Te axayê çî? Ez yê ez jî her kes ji xwe re dişixulin zarokê xwe jî Ez û xwe jî ile havîn, zivistan, pahîz, deşt û zozan, çêl û çiyo, mêrg û kanî, gund û bajar sata nû cûnî ez digerê. Ê de ka îşek hebe em jî kirin walla em jî em jî kirin walla. Xwedê îşê me em û xwe enceq qehr û kula wê heye lê her kes dibêje xwe ez govî çiqas îşê wî xweş e lê bawer bike qehr û kula em dixwî jî em ya nexweş nadê televîzyonê sadece yên xweş em nîşan milet dikin. Em televîzyon dan no. Yê bikevî. Wa. De bila bi rehmel dê bavê te dik ser çava hatî. De bila tu sax bî tu bibînî xêr û xweşî de. Sax bî spasê te. Xwedê ji te razî bê bi rehmel dê bavê te. Sax bî ser çavê me bînî. Ser çavê me êşê xwedê ji te razî bê. Sax bî spasê te. Birayê me em niho li gundê Nêhbê ne. Em her dem li gunda digerê tên axaftinê xwe disînin. Lê bes îro nêhbê em diçinê kî ew ji ber me direve temaşevanên hêja. Çend nêrîn û gotinên me min bisîn ev ji ereb her ji xwe revî. Xwişka min vê de em ê niho biçî pirsişê ji wê bikî lê ez bawer dikî hê em neguhê wê ew jî bireve. Lê hey bireve jî xilas nabe çunku zarokê wê ber singê wê ve xilas nabe ji ber me. Dibe em îro çendê pirsa min ji xwişka xwe bikî. Niha em diçînê kê ji ber me direve. Xwişka min ka tu çawa yî, tu baş î? Xwedê razî bê rehmet dê bavê te. Halê te, keyfa te? Elhemdulillah Xwedê ji te razî bê rehmet dê bavê. Navê te bi xêr? Navê min Emîne ye. Xwişka Emîne, wala navê xwişka min jî Emîne ye. Bajarê Mêrsînê sekîne em silam û rêzê xwe vê derê dike heta Mêrsînê xwişka xwe Emîne û Şikirê re jî. Tu çawa yî, tu baş î? Elhemdulillah Xwedê ji te razî bê rehmet dê bavê. Tu hûrî derketî hewa cebisînî baş bî tu derketî em gunda qesta kê dikî ji ber me direvin gundê deştî em nizane gundên zûzanê em xweş milet xilas nakî em vêdê milet me dibînî ji ber me direvin yanî gelek hûlî ev eybî he piçkê neheve tu nebî yanî hûn piçkê bistabî hûn nê milet de bigerên biaxivîn biştexilin ne welya ma. Belê ben gundê ye. Ev yanî ev fihêtiya Miletê deşti yanî ji çi tê? Çira hûn hûlî fihê dikin? Xwişka te Leyla hat hewa haya em bêrin biştexilin şexaliya wê xweş e. Ê xwişka min em ê ya te ji baxî bê em ê nigaya wê jî bistînin. Ne baş e? Tu îro roja te çawa borî bê? Elhemdulillah baş borî xweş borî erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide. Min e li cem min e. Neviya te ye? Maç dike erê. Bide bila Xwedê quwetê bide Xwedê silametiyê bide emir salih jê re Xwedê silametiyê bide. Razî bê rehmet dê bavê te. Tu xwe çi karê dikî îro mesela? Xwedê ez zarokê xwe xweyî dikim diçine mektebê wile derbas dibe. Tu her dem vî gundê de yî an? A. Tu ji vî gundê. A. Ê de bila tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Hê tu ji ber me nerevî em ê ji ber te birevîn deqine pêtir em temaşevanê hêja yek dijî me dît her ev gundê her ji ber me direvin. Bêje em ji pîwa direvin em bigihîn wa. Kom çawa tu baş î? Xêr hatin. Xwedê ji te razî bike. Navê te bi xêr? Leyla. Xwişka Leyla tu çawa yî tu baş î inşallah? Xwedê ji te razî be rehme li dêva te. Hûn çawa ne? Tu sax bî em baş î lê bes gundên deştê gelê me diqehirîne. Em diçîne kê ji ber me direvin. Yanî heçku hûn kûvî. Wela em ne kovî ne wela em. Wela ez çine dayikên xwe fihê dikim biştexilin şerm dikim biaxivin. Erê bi Xwedê. Berê em piçkî çekilmî ji bin em fedî dikin piçkî. Jin jiyan azadî. Hûn hûn dayikên me ne, hûn rûmeta me ne, hûn. Hûn halê gundê me dibînin. Gundê te gelek xweş e. Gundê me xweş e, me ka cehdê me xweş in. Ka Hemî hemî tiştê heve xweş in. Tu xwe çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Xwedê ez betal im, ez îşê mal dikim. Erê. Te îro çi îş kir mesela? Îro Xwedê min îro hundir paqij kirine û min firax şuştine ev. Du îş tune. Heçî nezanî bijî kota dinya xirakiye kota. Heywanê me hene erê bi Xwedê. Heçî heywanê hebe şêv û roj nerihet e. Erê bi Xwedê me kay camê. Bije pazên te. Pezin on dewaran tu xwe. Çêlek. Yek tune. Erê. Bawer bike yek tune ew jî derd û bela. Tu bifroşî tê rehet. Na na wala ez nafroşim. Erê. Yek tune tu karê evêdiyê feydeyê jî nîne. Ê baş hema mastê me jê tê bes. Erê. Xwedê quwetê bide te. Ez bûm çayekê ve naxwin em ji wer. Tu her hebî em spasiya hewe dikî. Xwedê îmanê bi we de ser çavê min. Tu sax bî û tu bibînî xêr û xweşî. Xwedê ji we razî be oxir be ser serê min. Belê temaşevanên hêja, hêja em gundê Nêhbê digerên, çend gotinên birayên xwe em distînî. Bira navê te bi xêr dixwe bidî nas. Navê Evdirehman a. Bira Evdirehman jiyana te Vê gundê de ser çi ye? Jiyan çawa dimeşe? Bi xwedê jiyana me ewil heywancilix bû. Piştî heywancilixê em bûne şifêr. Me dest erebecilixê kir. Ew bi vê halê em ê derbas dikin. Tu niha çi dikî? Tu. Xwedê niha ez betal im. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî be. Me niha birayê xwe dî me got navê te bi xêr got navê min Tahir e. Got ez betal im me got tu jî axayê betala be. Bijo tu jî hemû xwendin Tahir qeyd ke bije ez bez axayê betal a. Hemû betal in. Zaten îş nîne. Xwedê zaten îş nîne. Zaten av zamê hatîn milet êdî hemû di mal de êdî nika çi jî dikî bikê. Yani insan jiyan sekin ya. Jiyan sekin insan nika herê nika herê bajêr ji xwe re kedekî bikê. Nika herê tiştekî bikirê. Îş nîne zaten tu wî gundê tu dibînî hemû betal in. Erê bi Xwedê. Ne fabrîka. Berê heve çi diyo? Berê jiyan çawa bî? Xwedê berê jiyan xweş bû. Berê temam berê heme însan rehet bû, berê ewqas siqintî nebûn. Îro tu ji mal de dikevî siqintî ye, tu çê mal de siqintî ye. Yanî û siqintî zaten siqintiyê ayrî hene û zaten va tiştê zamê hatîn va tiştê hatî êdî milet nika debara xwe jî bike û wek dî siqintiyê ser wêre jî hene. Em nikarin wa çî jî bikin artiq ew sa hemû were ne vêca. Erê Xwedê hal û jiyan derbas dibê. Dewlet tu her hebî em spasiya te dikî tu bibînî xêr û xweşî. Xwedê ji te razî bê ser çava hatin xêr silamet. Bê spas. Ser çava. Bê temaşevanên hêja em gundê nêbîne. Em hê jî digerê kî miletê me dibîne ji ber me direve. Dayika min jî şila ji ber me nereve neçe. Dayê tu çawa yî? Tu baş î? Xwedê quwetê bide te. Tu her dem nêv gul û çîçegên xwe de bî holî. Navê te bi xêr? Kerîma. Xwişka Kerîma tu çawa yî? Tu baş î? Ez baş im elhamdulillah Xwedê ji razî me hûn baş bin ser çavê me din xêr û silamet. Maşallah xwişka Kerîma te tam baxçê xwe spehî çêkiye te gul çandine, çîçek çandine ne waya? Bi baxçê xwe çandiye min gul çandine min çîçek çandine lê dilê min nexweş e. Dilê me hemîçka nexweş e bawer bike. Nexweş e em kul û derdê xwe de em xwe heyînan bi hecî. Rast e. Herê Xwedê. Xwedê silametiyê bide dayika me. Te îsal baxçê xwe de te çi çandibî? Hemû tiştî çêrim dixwim lê dilê min nexweş e. Rast e dilê me hemiya nexweş e dayika me. Heta tiştî dixwim dilê min nexweş e. Dayê em naxwazî me tu qehran dijî em lêborîna xwe ji te dixwazî. Xweşî bike vê dinyayê de em zarokê xwe bîn em ji kul û qehrê zarokê xwe biecîn. Heft sala ez dixwazim xweşî Xwedê Teala xweşîkî kê dinyayê de. Xwedê ji te razî be dayê. Wela ez her şî dixwim hemû ji tê min elhemdê Xwedê tu dibînî. Tiştek ji min kêm nîne lê hema Xwedê wê bikê xêr. Ser û dilê me nerehet e. Ser û dilê min nerehet e dilê min gelek kul e. Tu nikarî kulê dilê min bêjî. Di vî gundî de kulê dilê min zehf in. Rast e dayika Kerîma. Xwedê silametiyê bide. Serê me hatin ser çavê me. Tu bimînî xêrê xweşî de dayika me, xatirê te dayika me. Hatin ser çavê me hatin gelek sax bin. Em jî we yek piriyê te em ê bê destê dayika xwe. Tu ser serê me dayê. Ser çavê me hatin xêr û silam. Ema qisûra min nemeyzîn. Sax bê spasê te. Dilê we jî êşa qisûra min nemeyzîn Xwedê ji ser serê me ser çavê me xêr û silam. Navê te Navê Mehmet Salih a. Birê Mehmet Salih çawa yî? Tu baş î şila? Baş im, Xwedê şewa razî bê ser çavê me hatî. Keyfa te, rewşa te çawa ne? Hemdê Xwedê bi Xwedê di bûyê xirxirandina. Tu ji gundê Nehbê ne û her dem tu ji bê de yanî tu. Belê belê. Ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî? Xwedê eve 60 sala ez di vir ji kiçiktayiya xwe heta niha eve emrê min 60 a. Belê. Ez di vir de salkî du a çûm Cizîrê û jê pê de ez hatime ez li gundim heta niha. Sabrê te nehat Cizîrê? Belê. Ama Cizîr jî xweş e lê gund jiyana gunda cidatir e. Hewa gunda temîz e û saxlixa gunda bêtir heye. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî, pîş ya niho? Berî niha ez şofêr bûm. Ez çûm Iraqê dihatim ev çend sala ji pêş şeş heft saleka li ber mektebê û ava gund û îşî mişê gund dikim, xizmeta gundiyê xwe dikim. Ji ava gund heye, têra gund av dikî yanî? El wellahî kême ne ewqa zehf a, yanî îdare dibe elhemdillah. Kaniya gund jî wey cinibirê ew jî çika ye ne weye? Belê, berê berê kehnî em ser kehniyê bûn. Xwedê kehnî çika ha û Û berê berê herekê kerk derê mala me bû em ji vir re diçûn me ji wê dê bûa kera av tanî vê dê elhemdê xwedê niha tirê me yê çêbûna em pêş ketina belê. Xwedê silametiyê bide, Xwedê xêr û bereketê bide. Xwedê ji te razî bê, Xwedê îmanê bide. Bes ava gund berdidî yanî? Ava gund û el ber mektebê me jî. Mektebê jî. Tu îş du îşo dikî maşallah. Belê belê belê. Me kî dît betal e başe tu kariyê dikî. Ew Xwedê em bi şixul xêr a ji xeyna namûsa pêr ra belê. Ê tu her hebî em spasê te dikî. Vêca tu pîşên ho 40 sala li vî gundê de. Bo 40 salên te de dema heve genim diçanda, heve nîsk diçanda, heve ce diçanda tê bîra te zaten. Jiyana hingê tê biko ji me re bijî. Yo hingê. Xwedê eynî weke ev vê saetê ez niha ez tê de wilo li ber çavê min a û ew rezîlî û ew Êxsîrî û ew pepûkiya berê û ew zulm û zora berê, ew bindestiya berê, ew nexweşiyê berê hemû eynî weke vê deqê li pêş çavê min in. Xwedê nexweş bû, Xwedê feqîrî bû, tengî bû, çi nebû em bixwin, em pêxwas bûn li va kolana. Xwedê tu li vê mintiqê gerahabayî ev 15, 20 bila 40 sal bê. 40 sal tê ne bila seh sal bê. Ji va seh sala de ev miletê hinê piçkî gelê ji berî hingî haşê hizûra ferqa me û heywana nebû, aqil nebû. Xwendevanî nebû, tevgerî nebû, aqil nebû. Lê elhemdulillah niha milet baş bû, dewlet sê rehma Xwedê û camêrê wek hewa û rêzanê me û rêberê me û gelê me û milet hemû baş bû elhemdê Xwedê. Em piçikî hatine sêra alemê lê hê hê ji me re kêm a. Hê jî ji me re kêm a. Tu her hebî. Em spasiya te dikî. Tu bimînî xêr û xweşî de. Xwedê ji te razî bê. Serçavê min. Xwedê ji we razî bê. Xwedê Tealê banî xweşiyê bidê me tev de. Xwedê Tealê banî me ji zilm û zorê dûr bigirê. Xwedê Tealê banî hevalê heqî ye ne hevalê neheqa ye. Xwedê Tealê banî Di bin erdê de morîkekî xweyî dikê, kurmikî xweyî dikê, pirsa xwe bi kesî nakê, wê rizqê wê didê, wê xweyî dikê jiyana wê dê. Însanê bibê sebeba jiyana hevdu, bibê sebeba dîn û diyanetê hevdu, bibê eslê hevdu, filanê hevdu, înşallah ew ê xweşiyê nekevê û ev dinya jî mêhvandariya, sinava. Ne mimkun e mihoyê talê emra xwe çê. Hinga te herê jî Xwez alê banî wê pirsa emelê te kê. Nabêje tu xortkê zengîn bûyî an tu zengîn bûyî an tu feqîr bûyî. Wê pirsa wî emelê te û rastiya te kê. Hega tu rast bê îşallah tê gihê Xwedê. Însanê Xwedê pê re bê ketina wî nîna. Bîca Rebbil Alemînê banî me ji qenca binivîsê. Yên neheqiyê li me bikê Xwedê li wî bikê. Hega em karibin em ê sênê em nikaribin bila Xwedê jê bisênê. Û Em jî însan in. Ha Xwedê tu di halê me dibînî, li hemdê Xwedê şikirê Xwedê em hemû mirovê hevdû ne, gundiyê hevdû ne, mirovê hevdû ne, tu kesê xerîb jî nîna. Û Xwedê Tealê banî xweşiyê bidê me tev da. Tu sax bî û bimînî xêrê xweş. Xwedê ji te razî bê. Ser çavê me hatî, ser serê me. Xwedê Tealê banî xweşiyê bidê me tev da. Û heçî tu însanê tengî de Xwedê Tealê banî xweşiyê bidî Rebbî. Ser çavê min, ser serê min hatî. Berê temaşevanan hêja em dengê Botan, gundê Nehbê, girêdayê Cizîra Botan em hatine dawiya bernama xwe. Pêşa rojê de gund didiye ci da, dîsa em pîşberê hene, mêvanê malê hene, silam rêş here, xatirê hewe.